Rojnameya Rêbaz bajmara xwe ya çardan hatiye der û gihiştiye berdestê xwîneran. Gotara destpêkê sernivîserê Rojnameyê Mehmûd Abdurrehman Hacî dibin sernavê dewlet û bingehên ragihandina wê serbarî gotara nivîskara Kurd Zehra Ahmed dibin navê Partiya Referandumê û Serkirdayetiya Kurdistanê Drûpala yekem de cê xwe digirin. Rûpela duwan ji Rojnameyê jê karûbarên siyasî navxweyî re hatiye dabeşkirin. Beşê karûbarên herêmî û navdewletî ji Rûpela Sisiyan li Rojnameya Rêbaz cê xwe digirin. Rûpela pêncan ji Rojnameyê ji helbesta Kurdî re hatiye dabeşkirin. Di rûpela heftan de beşê werzîş û tenduristiya leşkerî ku ji aliyê desteya sernivîser ya Rojnameyê ve tê amadekirin babeta girêdayî werzişa kişandina werîs û mijareke din hatine belavkirin. Rûpela heştan ji Rojnameya Rêbaz ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerê Roj re hatiye dabeşkirin. Dajmara çardahan ya Rojnameyê de behsa kesayet, dîrok, xebat û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê Roj Delîl Ehmed Elî Mihemed, serbarî nasnameya pêşmergeyê birîndar Ferhad Murad Hesen. Rojnameya Rêbaz ji aliyê rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Mehaneya mijarên leşkerî, siyasî û rewşenbîriyên giring cor bi cor li xwe digire. Alî Omer